Encumena Niştîmanî Kurdî erkekî ser milê me ye û em hez dikin me daniye pêşiya partiya xwe. Yanî hemî bizav û alîkariya me ji bo Encumena Niştîmanî Kurdî ji ber ku sêwaneke gelkî girîng e ji miletê me re, destkeftekî muhim e ji miletê me re di vê qonaxa he de. Em hez dikin piştî kongreyê wê derbas bû û em niha xerîk in ku çawa komîtê wê pêk bînin. Yek ji ecela me ji bo Kongreyê Partiyê Demokratî Kurdistan Sûriya ge em karibin hizba xwe jî aktîv bikin her wesa Encumena Niştîmanî Kurdî jî karibin tê de roleke giring bilîzin bo aktîvkirina wê û karê wê û komîtê wê hemî feal bin. Lê nû encumen bi rastî destkefteke, meksebeke muhim e ji miletê me re di vê qonaxa de. Yek helwêstiya Kurdî dide xuyakirin, yek nêrîna civata Kurdî Her wisa partiyên siyasî û nûnerên serbixwe û komelên jina û xorta ev bi tevaya xwe nêrîna miletê Kurd dide xuyakirin. Helwêsta ne ya hizbekî tenê ye, ne ya şexsekî ye, ne ya rêxrawekî ye. Beynema ew nêrîna miletê Kurd e û ev tiştekî gelkî muhim e û yekîtiya hej miletê me re hêzek e, qewetek e. Em hez dikin bi rastî hemî şêwazê xwe wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em terxan bikin ji bo xatirê aktîvkirina Alavên kar yê ku çawa Encumena Niştîmanî Kurdî bi aktîv bû.